Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Belê temaşevanên hêja, carekî din bi xelekek nû ji bernama Zimanê Me em bûn mêvanê mala we. Îro jî waneya me berdewamiya waneya me yê borî li ser rastnivîsê ye. Em bi hêvî ne ku hûn demek xweş bi me re derbas bikin. Belê şagirtên delal hûn jî bi xêr hatin waneya xwe yê îro. Niha jî em ê waneya xwe temam bikin. Gelek cûreyên rastnivîsê hîn li pêşiya me hene. Niha jî em ê bi hevdû re wan nas bikin. Belê. Pevguherîna dengdêran. Pevguherîna dengdêran, pevguherîn yanî tebadul. Çi ye? Tebadul. Çawa? Niha em ê bi çend mînakan vê pirsgirêkê nas bikin. Pevguherîna dengdêran. Bi taybetî tîpa e û ê. Ev her du deng ji ber ku gelekî nêzî hev in bi hev ve têne guhertin. Em ê niha hinek mînakan jî li ser bidin, lê belê berî ku em mînaka xwe li ser bidin, em ê wek bendekî li ser binivîsin. Pevguherîna Pevguherîna dengdêran. Pevguherîna dengdêran. Bi taybetî tîpa e, e û ê. Belê. Tîpa e, tîpa ê. Ev her du deng ev her du deng Ji ber ku biborin ev peyv gerek jê dûr kevê. Ji ber ku nêzî hev in Ji ber ku nêzî hev in gelekî bi hev ve gelekî bi hev diguherin. Gelekî bi hev Diguherin. Belê. Mînak çawa yani? Niha jî em ê çend mînakan bidin li ser vê bendî. Pevguherîna dengdêran. Dengdêr me got tîpên dengdêr. Tîpa e û tîpa ê. Ev her du deng ji ber ku nêzî hev in gelekî bi hev diguherin. Mînak, rast û çewt. Yanî bêjeyên rast û bêjeyên çewt. Çewt yanî yên nerast, yên xwar. Yek ev rast e. Yek şaş e. E, ê. Mejî, mêjî. Ne? Em heta niha em dibên mêjî. Ew di rastiya xwe de mejî ye. Hejmar, hêjmar. Hejmar, hêjmar. Hinek mînakên din. Tekoşîn, têkoşîn. Li vir têkoşîn rast e, tekoşîn çewt e. Bêrîvan rast e, berîvan çewt e. Tîrêj rast e. Tîrej şaş. Hinek mînakên din jî hene niha em ê li wî milî ha temam bikin lê berî ku em mînakine din ser ve zêde bikin em ê vana bi hevdû re carekî lê vegerin. Pevguherîna dengdêran. Tîpa e tîpa ê. Ev her du deng ji ber ku nêzî hev in gelekî bi hev ve diguherin. Wekî em bêjin ne tenê yanî kesên ku zimanê kurdî dixwînin yan jî şagirtên ziman in yan jî tenê diçin perwerdeyên zimanê kurdî, gereke ev bêje her kes di civakê de li wan vegerê û bêjeyên xwe sererast bikin. Em bêjin mînak rast û çewt. Çewt yanî xwar, me got yên nebaş, ê nerast û rast jî yên resen. Yek, gelek di gelek zarava dibêjin yêk. Mejî, mêjî. Hejmar, hêjmar. Li vir vê li vir terzî wê heye. Têkoşîn, gelek dibên tekoşîn. Bêrîvan, gelek dibên berîvan. Tîrêj, gelek dibên tîrej. Kî dikarê va bixwîne ji me re? Kerem ke. Yek, êk. Erê. Mejî, mêjî. Hejmar, hêjmar. Têkoşîn, tekoşîn. Bêrîvan, berîvan. Aywa. Tîrêj, tîrej. Her bijî. Kî jî dikarê bixwînê? Kerem ke. Yek, yêk. Mejî, mêjî. Hejmar, hêjmar. Têkoşîn, tekoşîn. Bêrîvan, berîvan. Tîrêj, tîrêj, tîrej. Tîrej, her bijî. Niha jî em ê çend mînakên gelekî têne bikaranîn em ê wan bêjin. Ev her du deng jî di gelek peyvan de bi hev ve diguherin. Çawa yanî? Em mînak binivîsin. Mînak rast û çewt. Baş e? Wekî niha em bêjin mirov. Gelek dibên çi? Merov. Ne? Mirov, merov. Wiha, wiha dibê wiha. Wiha, wiha. Winda, wenda. Winda, wenda. 40, çel. Xirab, xerab. Xirab, xerab. Wisa, wesa. Wisa, wesa. Û hetanî vir. Li vir jî tîpa i, tîpa e. Me got mirov dibên merov, gelek dibên mero, mere. Lê ya peyva rast ji navê mirov re mirov e. Wiha, min wiha jê re got wiha kir. Wiha şaş e. We, wiha nabê. Gerek wiha bê. Wi, wiha. Winda, wenda. Winda, wenda. Pirtûka min winda bûye, nabê ku em bêjin pirtûka min wenda bûye. Ji ber çewt tê hesîmê. 40, 40 kes hatin, çel kes hatin. Çel jî şaş e. Çel tîpa e. Çewt e. Xirab, xerab. Dijminê xirab, dijminê xerab. Xerab nabê. Xerab bi bi erebî tê. Xerab. Wisa wesa. Wisa neke, wesa neke. Wisa rast e, wesa çewt e. Belê em careke dî lê vegerin. Pevguherîna dengdêran. E, ê. Ev her du deng ji ber ku nêzî hev in gelekî bi hev ve diguherin. Mînak, yek dibe yêk, mejî mejî, mêjî biborin, hejmar hêjmar. Têkoşîn şaş e ku bêjin tekoşîn. Bêrîvan şaş e ku bibê berîvan. Tîrêj, tîrej şaş e. Rast û çewt. Mirov nabe ku bê ku bibe merov. Wiha, weha, winda, wenda, çil, çel, xirab, xerab, wisa, wesa. Baş e? Heta vir pirsê we hene li ser van. Belê niha jî em ji pevguherîna dengdêran herin pirsgirêka tîpa u, tîpa û. Yanî çi pirsgirêk bi me re derdikevin di navbera va her du tîpa de niha me hinek mînakan ji we re vebêjin. Belê niha jî pirsgirêka u, û. Pirsgirêka din a rastnivîsê jî peyvên ku di bi dengdêrên û yan jî û yê têne nivîsandin derdixin pêşberî mirov. Celadet Bedirxan daye zanîn ku dengê û yê ji dengê wî yê pêk hatiye li herêmên ku dengê û wekî û yê bi lêv dikin li şûna wê dengên wî yê bi kar tînin. Niha li vir Celadet Bedirxan hinek tişt rast jî gotine. Mînak tîpa peyva xwîn li hinek herêman xûn tê gotin. Li cem me heta li Cizîrê li vê derê xûn gelek dibêjin. Xwîşk, xwişk. Em bêjin xwe, xwe. Pênûsa xwe bibe. Xwe, çewt e. Xweh, xweh. Xweha min, xweha min. Li vir jî ev peyv pev diguherin. Niha jî em ê bi hevdû re hinekan mînakan binivîsin. Hûn jî wan cem xwe bigirin wê pir baş be. Pirsgirêka û û ûy. Pirsgirêka û û ûyê. Li vir me got Celadet Bedirxan tîpa ü, ü ya bê komik wekî wî daniye nasandin. Em mînaka li ser bidin. Mînak. Em rast û çewt binivîsin. Rast, çewt. Xwîn, xûn. Xwişk, bê çi? Xwişk. Xwe, xwe, xwe. Dibê çi? Xwe. Niha jî hinekên din hene em baş wan nas bikin. Mînak. Rast û çewt. Baş e? Niha jî tîpa û. Kur gelek dibêjinê çi? Kwîr. Kwîr. Bi taybet zaravayê milê ji Amûdê, bajarê Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê va bajarên me ê ku. Bi zaravayê em bêjin xerbî di pê diaxivin. Kûr dibe kwîr. Ji kûr re dibên kwîr. Şûr, şwîr. Şûr. Ev zarava jî, ev jî gotinek şûn dibe şwîn. Şwîna te. Her wiha ji ber heman sedemê hin kes bêjeyên ku tê de û hebe bi pevdengê dinivîsin. Bi baweriya me ew jî şaş e. Weke xurt. Yên bi pevdengê bên nivîsîn. Bên nivîsîn. Dîsa em mînakê li ser bibin. Mînak. Rast û çewt. Rast û çewt. Çawa? Xurt dibe çi? Xwîrt. Xawa çi ye? Pevdeng e ne? Muzdewec. Pevdeng me got muzdewec. Weke niha xurt dibe xwîrt. Gelek vî rengî dibêjin. Ev awa şaş e. Xuya, xuya. Kurt, kurt. Xuya, xuya. Li vir kurt, kurt. Pirsgirêka tîpa i û û. Ev her du tîp ji ber ku nêzî hev in, di gelek herêman de peyvên resen nayên gotin. Pevguherîn çêbûne. Mînak, rast û çewt. Xwîn bûye xûn. Xwişk bûye xwişk. Xwe bûye xwe. Xweh bûye xweh. Her wiha mînak, rast û çewt. Kûr bûye kwîr. Şûr bûye şîr. Şûn, şwîn. Baş bala xwe bidinê de tîpa û bûye wî, wî, wî. Yên bi pevdengê bên nivîsîn wekî em bêjin tîpa xe ku hebê xurt bûye xwîrt, xuya bûye xuya, kurt bûye kwîrt. Awayê rast û awayê şaş yan jî awayê çewt. Baş e? Heta vir pirsê we hene? Kesek ji we bixwênê? Kerem ke. Xwîn, xûn, xwişk, xwişk, xwe, xwe. Her bijî. Xwe, xwe. Her bijî. Xwe. Temam bike. Kûr, kwîr, şûr, şwîr, şwîr, şû, şûn, şwîn, xurt, xurt, xuya, xuya, kurt, kwîrt. Her bijî. Kî jî dikare bixwînê? Kerem ke. Xwîn, xûn, xwişk, xwişk, xwe, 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 kûr, kwîr, şûr, şwîr, şûn, şwîn, kurd, xurt, xurt, xuya, xuya, xurt, xurt. Her bijî. Baş e. Heger pirsê we nema bin niha jî em herin. Em herin beşekî din ji vê hev ji vê pevguherîna dengdêrên kurt û dirêj. Pirsê we me ne? Pirsê we hene? Hema em niha va jê bibin. Niha jî pevguherîna dengdêrên dirêj û kurt. Pevguherîna dengdêrên dirêj û kurt. Pevguherîna dengdêrên dirêj û kurt. Belê. Dengdêrên kurt ên mîna i, û, ûyê, tîpa e yên ku deng dengdara h yê li ber wan heye, dema ku h ji ber wan radibe, cihê xwe ji dengdêrên dirêj ên mîna î, û, o, a yê re dihêlin. Mînak. Çawa? Dîsa awayê dirêj awayê kurt. Awayê dirêj û awayê kurt. Belê. Awayê dirêj weke niha Cih. Em ê bi pênûsa sor binivîsin ji bo ji we re bê xuyakirin. Cih. Dibe çi? Dibe cî. Dibe çi? Cî. Cihê min, ciyê min. Ev awayê dirêj e, awayê kurt. Cih. Cî kurt e. Meh. Meh dibe çi? Her bijî. Meh dibe mî. Sih. Dibe sî. Her bijî. Sih. Sî. Duh. Dibe do. Duh dibe do. Duh ez hatim vir, do ez hatim vir. Do. Tirih. Tirih dibe tirî. Ne? Tirih dibe tirî. Niha jî em herin awayê çewt û rast. Awayê çewt û awayê em destpêkê rast binivîsin. Nûyê çewt. Rast. Çewt. Awayê rast cih. Awayê çewt cîh. Dema ku ev bê nivîsîn tîpe h jî ser ve zêde bibe. Meh bibe çi? Mîh. Meh bibe mîh. Sih dibe sîh. Duh dibe duh dibe doh. Rast û çewt. Pevguherîna dengdêrên dirêj û kurt. Mînak, awayê dirêj û awayê kurt. Cih, cî. Ev awayê dirêj e, ev awayê kurt e. Yanî ne awayê şaş e. Ne şaş e. Mih, mî. Sih, sî. Duh, do. Awayê rast, cih, cîh. Dema ku ev, ev tîpa navê dirêj bibe, i bibe î. Mih, mîh. Sih, sîh. Duh, doh. Do ez, do ez hatim û bibe doh ez hatim nabe. Em bêjin 30 kes hatin, sîh kes hatin şaş in. Sih kes hatin, sî kes hatin. Awayê dirêj e, awayê kurt e, di awa ye. Baş e? Pirsê we li ser vê hene? Temam. Heger pirsê we nemabin, em waneya xwe bi dawî dikin. Pirsê we hene? Tune ne. Belê em gihan dawiya vê waneyê, belê temaşevanên hêja em bi hêvî ne ku we demek xweş me re derbas kiribe. Hem di warê hemû beşên ku îro me dayî de em bi hêvî ne ku we sûdekî baş ji vê waneya me wergirtibê. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin heta waneyeke din bimîn nava xêr û xweşiyê de. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.